Jineke Kurda Rojavayê Kurdistanê ji bo dermankirinê ew û zarokên xwe hatine vê derê herêmê, Herêma Kurdistanê. Emel e navê wê. Li gel zarokên xwe ji pêncê ji meha pêncan ve, meha gulanê ve ji Qamişlo derketiye hatiye vê derê. Diçe ser tixtoran ji bo ku xwe derman bike. Lê bê îqame ye. Niha gelek xerame jî hatiye ser, gelek pere hatine ser wê. Eger wan xerameyan nede nikare vegere Qamişlo. Her wiha nikare îqamê jî bistîne. Binêrin mesele çi ye. Ez vê ji we re bêjim ji bo ku sûret li ber çavên we zelal bibe. Kesên ku ji Rojavayê Kurdistanê bi riya Sêmalka têne Herêma Kurdistanê yanî bi vîzeya em bibêjin bi destûra bi rêya e-mailê hûn dizanin e-mailê muracaet dikin formek heye wê formê tijî dikin dadigirin pişta muwafeqe ji wan re diçe erê ji wan re erêkirin ji wan re diçe li gora wê erêkirinê têne Başûrê Kurdistanê. Çi ji bo tixtoran tên çi jî ji bo serdan tên. Kesên ku tên mafê wan heye tenê mehekê li vir bimînin. Niha nikarin piştî mehekê dirêj bikin. Yanî eger dirêj nebe û li vir man idî bi ser dikeve. Dema ku bi ser keve çi dibe? Rojê her roj mecbûr e 20,000 dolaran bidin. Yanî piştî mehekê rojek, du roj, sê roj idî her roj gerek e 20,000 dînarên Iraqî bidin. Ew jî bêguman tu pênc mehan bimînî hesab bike rojê 20,000 çi qas tê ser. Ev pere hatine ser wê xanimê wê xanima bi navê Emel. Eyûb Nesrî ev mijar şopan çû serdana wê malbatê kir, raportek amade kiriye lê temaşe bikin. Nizanîne ev tişt hemû heye. Nûka ev tişt nizanî. Emel Henan xelka Rojavayê Kurdistanê ye. Li heyva Gulana ev sal e hatiye Başûrê Kurdistanê. Bo seredan û çareseriyê. Rûşê dişuxile ser min û efû nakim ez ê çi bikim ez ê çi ku bînim yanî. Moleta akincîbûna wê bi ser ve çûye. Ji roja 26 ê Xizîranê were, rojane sizayên wê dikevine serêk û ew neşêt wî parey bidet. Eger sizayan nedet, neşêt vegerte Rojavayê Kurdistanê û neşêt mamelên wergirtina akincîbûnê çêket. Bes xeramê me efû kin. Ska ez formê îqamê xwe teleb bikim, ez telabê qaîde bikim, telabê minhê bikim, telabê îlacê zarokê xwe bikim, ez xwe mielace kim, zarokê xwe mielace bikim. Vê îqama vê forma dernakeve ne erzaq, ne minhe, ne tiştik, tiştik. Yanî ez mişeredim li şara me dibe ez xeramê min re efû kin, ez ewraqê xwe bişuxulim ji min re derxin ji bo ez bişuxulim wed'ê xwe de di halê xwe de. Wed'ê min tehti sifr e. Emel digel her du zarokên xwe car li mala xwişkê û car jî mala birayê wê dimînin. Hevjînê wê maye li Qamişlo ji ber ku neşêt bête Başûrê Kurdistanê. Ew jî neşêt ne vegerît ne li vêrê mamela çêket. Sizayê wê bûye du milyon û 200,000 dînar. Rojane zêde dibît. Niha li cem birê cana cem birê min şadiye. Cem birê min cana tê cem min û ez jî bi xwe min halê min hal e. Ez jî kesî min nîne û ez jî min diyê min tam e. Feqîrê hatiye cem min kesî wê nîne. Yanî mihtac e gelek. Misaedê dixwaze û misaedê dixwaze nevêr bikin ji me û xeremê wê misaedê vê re bisekinin. Lane him min diyê birayê min te'ban e hû min diyê min te'ban e. Yanî her fetrê heyvek li cem wî heyvek li cem min in. Li dîv dîvçûna Rûdaw her kesekê ji Rojava Kurdistanê bête di nav axa Başûrê Kurdistanê de û moleta akincîbûna wî bi ser ve biçît. Her rojekê pêtiviye 20,000 dînara bidet heta ku vedigerît. Eyûb Nisrî Rûdaw. Dûmîz.